Dem baş şopdarê me yên hêja. Em ê di vê xeleka xwe de li ser hevpeymana civakî bisekinin û ji we re ragihînin hukmên giştî yê vê hevpeymanê çi ne. Madeya 120. Li ser bingehê destûreke demokratîk a li ser lihevhatî di Komara Sûriyê ya Demokratîk de şêweyê têkiliyê di navbera Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê, navend û herêmên din re li ser hemû astan tên diyarkirin. Madeya 121. Hemû rêveberiyên hilbijartî ji hêla saziyên ku ew hilbijartine tên şopandin. Madeya 122. Di dema pêwîst de dezgehên dengdanê dikarin baweriyê ji nûnerên xwe bikişînin. Ev yek bi qanûnekê tê birêxistinkirin. Madeya 123. Sîstema referandûmê di hemû mijarên çarenûsî yên girêdayî berjewendiya civakê de li tax, bajarok, bajar, kanton û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de tên qebûlkirin. Madeya 124. Mafê pêkhateyên xwecihî heye ku di dema biryarên dezgehên giştî de li dijî berjewendî, îrade û biryarê wan de îtiraze bikin. Eger bi lihevhatinê îtiraze neyê çareserkirin, pêşkêşî pêkhateya peywendîdar tê kirin û encam tê pejirandin. Madeya 125. Mafê bajarok, bajar û kantonê heye ku dema biryarên girêdayî xwe qebûl nekin, referandûmê bikin û encama wê tê qebûlkirin. Madeya 126. Eger biryarên kantonan an jî pêkhateyên xwecihî bi berjewendiyên giştî re nakok bin yan jî li dijî hevpeymana civakî bin, mafê dadgeha parastina hevpeymana civakî heye ku derheqê wan de biryarê bide. Madeya 127. Ji bo vebirhênanên taybet ên dûrî kêzbaziyê û zirarê nadin aboriya civakî ya ekolojîk destûr tê dayîn. Ev yek bi qanûnekê tê birêxistinkirin. Madeya 128. Nabe temenê dengdêr û namzetên tevahiyê sazî û meclisên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk kêmî 18 salî be. Şertê namzetî û dengdanê jî bi qanûneke taybet tê diyarkirin. Madeya 129. Piştî rizgarkirina herêmên dagirkirî, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bi wê yekê pabend e ku hemû şopên guhertina demografiyê ji holê rake û wan li reseniya wan vegerîne. Madeya 130. Di şert û mercên awirte de meclisên gel dikarin rewşa awirte ragihînin. Madeya 131. Erkên meclisên rêveber bi hûrgiliyên xwe li gorî prensîpên konfederalîzma demokratîk têne diyarkirin. Divê îradeya gel di komîn, bajarok, bajar û kantonê de paşguh neke. Ev yek bi qanûnekê tê birêxistinkirin. Madeya 132. Ji bo guhertina prensîpên bingehîn ê hevpeymanê pêwîstî bi erêkirina meclisên gelan li kanton û Meclisa Gelan a Demokratîk li Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi erêkirina sê ji çar paran yên endamên Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Di wextekî de ku maddeyên din ê hevpeymana civakî dikarin bi erêkirina meclisên kantonê û erêkirina du ji sê paran yên endamên Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk bên. Madeya 133. Eger li Sûrî li ser destûreke demokratîk hat lihevkirin, wê çaxê hevpeyman li guhertinê vekiriye. Madeya 134. Ji roja ku ev hevpeyman ji hêla Meclisa Giştî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ve hatiye erêkirin dikeve pratîkê. Em gihiştin dawiya xeleka xwe bîr nekin me bişopîn bimîn nava xêr û xweşiyê de.